Dem baş bînerên hêja û xweş divê di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê kevê. Tewerê me yê vê xelekê li ser rojnamevaniya serbixwe ye. Di gel rojnamevan Mesûd Xalid Gulî. Mamosta tu bi xêr hatî ev dîdarê. Memnûnî me hîn jî her wisa bi xêr hatin ser çavê. Mamosta ev yanî noke em çên bêjin piştî borîna 122 sala rojnamegeriya Kurdî yanî yan jî yekem rojname sala 1898 de hate çêbûyî. Yani ev demekî dirêj e heta nûke jî hêjta me rojnamegeriyeka serbixwe nîne. Belê. Sereta em pîrozbayiyê xwe bi helkefta 122 saliya rojnamevaniya Kurdî arasteyî hev pîşeyê xwe rojnamevanê Kurdî dikin. Sebaret pirsyara cenabê we ku eger ê paşkeftina rojnamevaniya Kurdî an rojnamevaniya serbixwe egerê serekî vedigerit bo çunkî her her rojnameyek yan her rojnamevanek ser partiyeka siyasî ve ye. Yanî meqûl nîne ku nûke bo nimûne em li Kurdistana xwe bi tenê bêjîn ev e nêzîkî hatê bite sîh sal Yê di serbixweyiyê de, yê di nîmça azadiyekê de heta nûke hikûmeta me wek hikûmet em bêjîn ew ê bi xwe hêşta televîzyonek nîne, rojnameyek nîne, em bêjin ziman halek nîne. Meqûl nîne ehzaba sed televîzyon û radyo, cerayîd û sayt hebin bes li hikûmetekê nebin. Yani ev diyar dibit ku ew kesê ku di partên siyasî de kar dikin. Yani pitirê întîma wana bo parta wana ya întîma wana Ne bo kurdayetî ye, întîmana ne bo hikmeta wana ye. Ew nivîser hizbiye yani, her bo hizbiye. Belê taban pitirê şwana barê hizbî da kar dikin. Eger egerê wî jî vedigerit ku bêjîn pitiriya wan nivîsera yanî çünkî rêk ya lê hatiye girtin bêjîn yan şilayê desthilatê ve, şilayê hikmetê ve, şilayê sernivîseran ve, şilayê wî bi xwe bi xwe jî ve. Yani bi xwe bi xwe jî dê bere xwe dî heger neşêt Azadiyek nebit ku biçit azadî reya xwe der bibirit. Belkî biçit azadî reya xwe der bibirit. Bes mirov nizan ka piştî azadiya ra derbirîne çi heye. Yani tu tu dê bêjî bes piştî wê çi heye mirov li wê yê bi guman e. Ew egerekê wê ye bijin egerê duwê bijin her partekî bi xwe bi xwe jî layengira cemserekê cîhanî ye. Zilhêzeka cîhanî ye. Ev desthilatê dibijine Emrîka û Rûsya û nizan her dewleteka iqlîmî ya dewrûber her êk ji wan yanî girêdayî wa ye. Yani ev tiştê ku mirov bêje yani êkê wekî nivîserek yan rojnamevanekê azad neşêt carekê bo bo hizba xwe baxivit, carekê bo dewleta iqlîmî mesleheta wê da baxivit, carekê mesleheta dewleta cemseriya zilhêz da baxivit. Ev e ne bo azadî. Hemî jî bo hindiye ku bêjin egerê wê ew e ku pitiriya nivîsera yanî ji ber ber pare yên bêjin ji ber mûçê wana ratibê wana hemî bi hizbê ve digirê dayîne. Yanî hizbê ew mirovê ku gelek yê zîrek bit yê kêşa yê bin destê xwe ve pilên bilind yê damezrandîn çi wek şîret kar bin çi wek müdîr am bin yanî girêdayî wana ne. Demînin yê biçîk yê nizim her tiştekî ku tu bêjî jîk ew ê tişta mastirê ewana axiftinekî ya hî beramberî yê birawestînî. Bes ev e egereke me gotî. Egerê duwê ketwarê paşkeftiyê miletê me. Aha. Yani miletê xwe paşkeftiye? Miletê me xwe xwe jî paşkeftiye. Yani em bêjîn bo nimûne bêjîn rojnamevaniya me ya Kurdî sala 1898 derket. Belê. Di sala 1605 li cîhanê rojnamevaniya derket. Navbeyna wan teqrîben 390 sal, 300 290 sal teqrîben, 293 sal. Wextê Gutenberg tîbaet Piştî tîbaet bele. Ku bijînê rojname wextê derketî. Başa em bijînê dewleta em em Kurd nav dest jêrdestê desthilata Osmaniyan bûy. Yani hindek şwana jî jêrdestê desthilata Safewiyan bûy ya Qacariyan bibore. Osmaniyan xwe xwe yani sed sala berî me an bijîn nêzîkî heftê heştê saleka berî me rojnameyê derê xistî. Yani çil Misrê bit, çil Helebê bit, çil Şamê bit, çil vê Iraqa me xwe xwe bit. Yani li van hemî cihawana derê xistin û çêbit ew Kurdê me xwe xwe jî hebin ku beşdar bin di vê nivîsîna wan wan berheman de çi nivîser bin wan rojnameyan de bes Kurdî nenivîsîne. Çünkü mequl nîne me me. Me nivîserêd mezin hebûn. Ew hemî nivîser kî ve çûn? Yanî me medresêd mezin hebûn. Ew medrese pa xerîcî wan kî ve çûn? Wê. Seyda pirsyarek verê tê de bîra min. Yanî boçî rojnama Kurdî ji dervayî welatê Kurdistanê çêbû, ji dervayî axa Kurd, yanî welatekî wekî Misirê. Belê. Li Kurdistanê taban çunkî herdem bizava neteweyetî ya wana xurt bû wî serdemî, wana şinîka bêjin mîrnişînê wana ji nav çûbûn û dest bizaveka diya siyasî bi rengekî dîtir yani ku ne bi navê mîrnişîna kiribû. Bes ser hala re bêjin li wê jî asteng bi hatine çêkirin ku wextê şoreşa mezintirîn şoreşa wî serdemî şoreşa Şêx Ubeydullahê Nehrî li sala 1881 ji nav çûyî ew mezintirîn şoreş bû. Yani ku mezintirîn bizav bû li wî serdemî hatiye kirin bes ew jî ji nav çû. Bimena ew bêhîvî bûn ku bişin şilayê eskerî ve bizavekê bikin. Li nav welatê Osmaniyan de asteng gelek hebûn. Ne têlan rêk lê rêk lê digirtin. Mecbûr bûn ew biçin cihekê wisa binemala Bedirxaniyan rehmetî Miqdad Medhed Bedirxan û Dîvra Ebdirehman Bedirxan neşiyan ku li hindî sinûrê dewleta Osmanî de rojnama xwe derbixin. Heta bijin me gotî Heleb û Şamê jî kêşa destê wan gelek digeştê. Be cihekê wekî Misrê piçekê wekî nîmçe azadiyekê wekî wekî xudmuxtariyekê li wêre hebû, azadî pitir hebû. Ji ber hindê ew rêka dîr û deraz da ber singê xwe. Dîrî yanî ku ji welatê xwe xerîb bûn, bê bê mesrefî li wê menteqê be ser hala re sera bêjîn hesta netewayetiya wan e, hesta nîştimanperweriya wan e. Welê kir ku ew biçin li Misrê rojname xwe derbixin. Hûn kovara Hewar jî Celadet Bedirxan Dîmeşqê ew. Belê ew jî bes ew piştî hingê wê dibêjin belê ew piştî 1932 ware bû belê. Eger ekê diye paşkeftinê me me ji bîr kir çi? Ne wala me ji bîr nekiriye me hêj ser taxivîn. Me gotî Kurdbûna temenê rojnameyan e. Her rojnameyek yan her televîzyonek jî vê dîmayîke derketî. Televîzyon dê derkevin sê sala çar sala dê xebatê kin piştî hingê dê êne rawestandin. Rojnameyê me jî bijîn rojname Kurdistanê ku bîsî hel bîsî rojnameyek jî derketîn rawestî. Her govareka derketî her rojnameyeka derketî temenê wê kurt e. Ew jî egerek. Egerek jî em xwe ne. Em xwe. Em em rojnamevan em rojnamevan hemiyet amatorîn em rojnamevan Ne evîne em ku çûbîn bi rengekî akademî me me xwandibit û em pêgîr bîne binûdêt an yêt rojnamevaniyê. Herekî ji me bo karê xwe yanî me yekî dî kar me nekiriye pîşe jî bo karê xwe em ê çûyîn bes dergeheke rizqî bid em ne mirovê bisporîn bi warê xwe de me dewre newergirtîne renge pitir ya me dewre newergirtîne. Her tiştekî ku hate tizra me de em bi baş zanîn em ê dikîn. Yani egerek jî em xwe bixwene belê. Egerek jî em xwe. Belê. Belê seyda yani dihesas pirsyarekî wisa bikem. Boçûnek heye dibêjît yani ango nebûna nebûna civaka sivîl nav me Kurda de we kiriye civaka hizbî me heye. Belê bêguman wisa ye. Ji ber hindê Yani rojnamegeriya me jî dabeş bûye li ser ser hizba ye. Rast ew ye. Rastî me got bizav demê ku têk çûn bizavê yet weke bizava Şêx Ubeydullah Nerî piştî hinkî yekîtî destê ehzab. Yani her tiştekî ku kir bit lazim e rêka hizbê rabit. Yani eger nûke em bêjînê hikmet me ye hey hikmet ji her ya hizbê. Yani ew kesê ku desalatê hikmetê dikir Her berîkê ew. Yani hikmet û hizb her êk e wekî. Hema hema hikmetek nîne bî hizb. Yani ew nike her çekî ku hebit pêtiviya berîkê hizb ay geda bişinî ku hikmet bêjit. Kadir yet hizbê ne. Zengîn yet hizbê ne. Tacir yet hizbê ne. Yani yet ehzabet em nisbeta xwe bijîn. Her devletekî jî. Hemî erde. Ew de hemî erde. Bes nisbet me em di behsê devleta xwe kîn. Em devlet jî meyne em bijîne welatê xwe kîn. Welatê me de hemî tişt destê ehzaba de ne. Eger me bivêt em biçin rojnameyeke azad derbixîn, wele ku azadî çi cihanî ne. Bes eger me bivêt em ya nîmçe azad jî derbixîn, bijînê êk temwîla me biket, êkê zengîn. Ev êkê zengîn jî her girêdayî bi hizbê. Dê şirotê xwe li ser me ferz. Ser ser me ferz kir û çêbit her ser hizbekê ve ye. Belê. Seyda yani bi giştî, bi giştî yani piştî Piştî ev qas sal yani 122 sal ne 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 kêm e rastî yani serboreka mezin e yani. Kurda yani bi giştî çi şiklî çi şêweyî rojnamevanî bi kar înayne sebaret doza xwe. Belê wek. Em bêjin destpêkê manê em zanê ku newspaper bî yanî cerîde bû li ser kaxeza. Piştî hingê em bêjin cerîdayê an rojnamê milewin derketin an yê wênedar derketin. Govar derketin serdemê şerî radyo hebûn. Vê dadiyê dawiyê jî bêjin televizyonê lokal derketin yê mehelî û paşê televizyonê me yê nike bêjin televizyonê yê satelaytın yê ew meten hegeti geçtim me me pirsyare bû cevap bû. Belê. Rojnama kevin û ya nû yani me çawa mifa jî wergirtiye. Mesela berê yani te rojnamek çêkiriba se ihtimala te alav neba, te cih neba, te karmendekî ew tî neba. Nike maşallah me hem tişt heye. Bes boçî me sahafa yan jî rojnamegeriyeka wek dibêjin pîşeyî nîne. Rast e. Pitriya dewletê dinyayê pîverên cîhanî me hem bi rojnamevaniyê. Taybetî eger em bêjin cerîdê. Yani eger mesela televizyonê ixtisas. Em cerîdê dest pê. Ez pitirê ez cerîdê de şûr dikim ez cerîdê dizanim. Yani me yê hey em pêtiviya em bi amîrê çapî yê yê pêşkeftî em kar bikin. Amîr nukê tene elhamdülillah. Belgê me nebûn bes nukê me hemiya kompûter û çapxane û yê ferz elwan û hemî me yê hey. Bi kêmî lazim e heftiyê carekê derkevit. Bi kêmî kêmî lazim e heftiyê carekê derkevit. Bes nûke em dê bera xwe dîne. Ev bijîn ev du heyve teqrîben hema ev govara ez li şortê me nederê xistiye. Gele cerîde yanî dê bera xwe dê et mew'idê xwe yê dirist da dernakevin. Ev bêbaweriyek çêdibit ku xwendevan renge lê kom nebe. Bo hemî ew tiştê ku em dinivîsîn pêtiviye bo hemî texoçînet civakî dest bidin. Yani ku ev tişte em cerî dat înî xware hemî kes mifayî jê werbigirit. Bes em bera xwe dê tiştê wisa nîne li def me. Cara dayît me ew tiştê ku me divêt me divêt em tehdayê bikin me jê xwendevanê xwe re pêtî vê tu vê bizanî. Ev tiştê dî ne. Ev binemayê bijînê pêtiviya hemî kes bişên bixwînin û binivîsin. Ew zimanê ku em kart înîn yani şêl û bêle. Şêl û bêle tu cara dêt me de her êkê nivîserek ha çawa axivit wê renge dinivîsit. Ev ku zimanê standart nîne meqsed. Zimanê standart nîne belê. Yani ku an peyvit biyanî gelek di nav zimanê xwe de bikar tînin xelkekê asayî neşêt bixwînit. Em bêjin ew deng û basên ku girêdayî cîhanê bin bes roja xwe de derkevin. Roj bi rojê. Roj bi rojê de. Ma eger min ev navê cerîda min بۆ نمونە Today bit. Today e. Hege min exbarê pîr gotin ma bu çi ye? Xwe piştî saetekî xeber Ama henge feydê me nakit. Belê. Ev ev bin egerê ku şilayê em bêjin teknîkî teknîkî ve ev hindek egerên ku binet astengê di rêka me de ku em dirist bi erkê xwe nerabî. Feyda yanî rojnamegerî yan jî rojnamevanê Kurd Li gorî boçûna cenabê te yanî ji dahatê karê xwe jiyanê dike? Nexir. Kurtiya. Manê ev jî êk ji eger Belê ma ew min destpêkê got ku gelek ji me rojnamevanan, gelek ji nivîseran jî, gelek ji rewşenbîran hemî bi ehzaba ve hatine girêdan yan heta hege bijîn ser hikmetê ve bo nimûne yek mamosta ye, yek ew şûlê erkêt ku dahatekî kêm pê vetit. Mamostayê şûlê wî Parê wî kêm e. Pê pareyê neşit eyalê xwe xwedan bikin. Mecbûr e diçit li dezgehekê rewşenbîrî şûrkê da çar derhemek li wêrê jî bi dest bikevin. Heger bi dest ket û heger Pîşeya duê ye. Pîşa duê bele hema pî hema pîşe ye hema ne ne şûle. Ne şûle. Ne şûle pîşe ye. Bele. Yani nûke hindek dem jî doktor e. Şû parê wî baş bo pê ve têt. Be diçit berra musîqê jî bo xwe lê dit bila pare pê ve neyet. Pîşe ye bes em ya me rojnamevaniya wekî wîlatî bû me her wekî em karê xwe dikin rojnamevaniya bû me bû wekî musîqe tişek pê ve hat baş e pê ve nehat çin. Zêde em dê behsê rojnamegeriyê û çêkirina raya giştî bes piştî bên vedanekî. Feyda em heker behsê tiştekî dî bikin tewerê dî sahafa pê ve ango exlaqiyatê vê vê pîşa heye. Tu dibînî heta çi radê mesela rojnamevanê me yê pêgîre va Exlaqiyat ya ku em bijîne em bijîne standardê pîşeyî ya êkê pêtiviye mirov nifayê ji jêderên serekî werbîne. Wekî çi mesela? Belê yani ew kesê ku te xeberek li dev hebe te divê tu xeberek li ser tiştekî çêkî bana te divê tu ser daîra kare vê çêkî. Pêtiviya tu biçî dev kesê şûle jê li daîra kare vê tu exbarê şî wergirî. Bi serekî ew e. Eger tu çûyî te şinî zimanê xelkekî tir wergirt. Yani tu çûyî gel êkekî tir a heftê ew çê nabe te. Jêder lazim e mirov biçit qesta jêderî bikit. Jêderekî yani guma yê pê guman yani yê Yê serekî bi yê ku eleqet û babetî ve hebe. Mirov neçe diger êkê dîtir baxivit. Ev êkiş standardan e. Ya divê rêgirîkirin xwe ji diziyê diziya edebî bêj. Jinî diziya edebî serqe. Tu bo nimûne televizyonekê ya ya xeberekê belav dikit. Te te bijîn peyamnêrê xwe nehinartiye wêrê. Yan rêk nedaye peyamnêrê te biçite wêrê. Tu şinîka bê biçiş televizyonêka dî wergirî ama bêjî be pele tiştî belav bikî ser televizyona xwe ser radyoya xwe an xeberekê ji kesekî wegî rojnama xwe belav bikî te muqabilet gel nekiribin. Evet bijin vê diziya edebî çünkü me me peywendî pê nekiriye. Ew ê rêk nedaye me em belav bikin. Çi münasebet em diçin ji televizyona wî heta em bijînê filan televizyonê hû got jî. Me heqî ne me bêjin ji televizyonê hû got min negotiye televizyonê ez xeberê te belav bikim an. Ev yek ji exlaqiyata ne. Bi tiviye em an peywendiyê pê bikin an em xwe xwe peyamnêrê xwe birêkin. Ya sî bijîn mifawergirtin ji çend jêderekan. Yani nûke bo nimûne em bijîn nûke muşkila me ya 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 nûke li Kurdistanê heye ne muşkila jî ke wele ku bes piçekê girjiyeka lêk hatiye bijînê zîna wertê ev muşkila zîna wertê çi be. Ema berasî ehzabên serekî de çi bû. Çi nabide em nûke bijîn welam dişîn hema bes gel bo nimûne gel layenekê bi tenê axivîn her dukê dî ji bîr kin. Pêtiviya hege me bivêt em xeberekê dirist çêkî pêtiviya biçin ez wî xeberê xwe de ez gel her sê layena baxim. Raya xwe dernebirîn. Ya çarê bijîn komkirina tefasîlên babetî. Ne hema biçin sohbetekê ser ve ser ve werbigirin û em xwe xwe bice tujiyê lê zêde kin û belav bikin. Ê tefasîla hûrgiliyet wana hemiya bitiye wergirîn. Ya nuqteka dî bişin bêlayenî. Yani heta heger ez çi hizb jî bim, heta heger ez çi layen jî bim, heta heger ez çi diyanet jî bim. Wextê ez rojnamevan bim pêdivî biçim ez erkê xwe yê rojnamevaniyê bi cih bînim. Çi elaqet bi heza xwe ve nîne, çi elaqet bi hizba xwe ve nîne. Ez axivim pêdivî ez layengiriya kesê nekim. Teheyyuzê bi kesekî tir nekim. Wekû ew belê. Ka çi çi qewm de dê wê bêjim. Ne kêm ne zêde û ne reya xwe ji der bibirim ez ne heqeqim min lê. Ez rojnamevan im. Yadî bû hindekî vekoleran bit hindekî bînera bû. Bînera bi belê. Belavnekirina babetên ku berî dîdarê hatine kirin. Bu nimûne nûke ez û tu yê dîdarê dikî nûke. Her tiştekî nûke em dîdarê de wextê rîkordê dikin asayî ye bête xwarî çünkü em ê ser rê keftin. Bes berî rîkordê hege ez û tu me hinde sohbetê tir bi xwe kirbin. Bilankê me çi gotibit me heq nîne wan ev ê ne rîkordkirî belav bikin. Ew rojnamevan got çi diçit gel wezîrekî hat diçit gel muhafizekî axivit tiştek berî hingê gotî. Ew tişt ne zimnê xeberê te ye. Ew tiştekî hevalê nî hînê axiftin bi xwe. Deng û bas ne deng û ne ji deng û basê te ye. Ya dî bêjin redkirina her cure xelatekê. Yani mirov biçit gel layenekê çi zengînek be, çi kompaniyek be, çi wezîrek be, çi kesekê beramberî wî ku bêjitê dê xelatekê dite wî xelatê red kir. Ew ku xelata wergirit ew bi mana sibahî dê vijat mesleheta wî ji de axivit. Ew jî çênabit, ev jî kiş exlaqiyata ne. Êke dî bêjin Pêtiviya xasan ev ê zengîn we dikin, kompanî we dikin. Rêgirîkirin li kompaniya ku bêjin ez dê beşdar bim çêkirina xeberî de. Ez ê şim rîportajekê dê li ser kompaniyekê çêkim bêjin tê pêtiviya ez ez jî ez bijim te dê ho bêjî ho kî ho nakî an pêtiviya berî belav bit ez bibînim an evan tişta yani bijin neş exlaqiyatê rojnamevanê serkeftî. û nuqta gelekî dîtir jî rengê hevîn işte. Belê sekta pirsiyareke din jî yanî wek wekî bêjin bêjin rojnamevanê Kurd yanî yê muteheme yan pê te tometbarkirin û hemî gava yê xewf yan jî têkeliya navbera xeberî û îdiayê de. Belê. Ev xwe ya êkê rastgoyî vêt mirov rastgoyî bijt bes şikê jî bihêlet bi xelkê. Şikê jî yanî. Min gotî xwenekî taraf yanî ku tu li şikê jî bo xelkê jî. Bes nebit egerê belbelê. Eyne mirov bêt belbelê çêkit. Ger nûke ser televizyona bit qedexe ye bes hengê saytê elektronî de tiştekî wisa zehf bît. Gelek car hinek televizyon mesela bo nimûne televizyon yani muşkileka hey yani hindî sert axivin û bilez û betele û nizanim çi yani bînerî tengav dike barê wî derûnî girantir dike. Vallahi em em jî rast bijî em em xasa nike min girtî em li van rojat kerentînê da bûyîn. Eger xeberê hend nexweş berdewam bêne gotin yani tu her car bîra bînerê xwe el tiştê nexweş bînî taban. Televizyona hatiye çêkirinê bû hindê ku tu xeberê nexweş bibêjî xelkê. Em bijîn yekîş armancê tu ew ku tu bes belavkirina zanyariyê dirist bidî ser astê cîhanê bid. Yan jî bijî livandina hizra wî bid, hizra bînerî bid. Ev bu dewleteke wekî Swêdê, Holandan, evet Ewropî ev her du nuqta bes in ku tu hizra bînerî biliv livînî an ya guhdarî an ya xwendevanî û tu zanyariyan dirist bigihîniye berdestî. Bu êkê wekî me yani miletekê ku mafxorayî bid, dev bê dewlet bid, tepaser bid, her miletek bid wekî me me heq heye em piçekê behsê hesta neteweyetî ji kitwê da bikin. Ev dirist e bu Kurdîniyê baxivîn bes ya dîtirê pêtiviye min şwan her du noqteyî dernekevin. Yani muhîmate ew tu zanyariya bigihîniye. Mislaqiyet zanyariya bigihîniye tu tu hizrayî bilivînî ne tu biçî her roj tişt nexweş her tik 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 bo bêjî. Ev rike hinde hatine kuştin hinde hatine kuştin serê saetê dîsa bêjî ve ji 13 bîne 15 15 bîne 6 yani bêjîn nefsî ya ya bînerî an ya guhdarî têkidin. Têda bêjin mesela cerîde û kovar yani kanalên giştî eva hemiya yani me Kurdistanê zêdetirî sih kanalên tenha televizyoniyet esmaniyet esmanî yê lokal û yani hege em xwe berawer dikin gel hindek cîranên xwe min na tafreka îlamiye min tafreka îlamiye ya gelekî zêde Bes me peywendî gelê ku dibîne. Bes em. û gel hindê ra jî hêşta gazinde hene û me elamî ne û elama me ya hizbiye û elama me. Fêren elama hizbiye mane her tiştek ne. Ma ew hizbe her ne ne ev milete ye ne kurê milete ye ne ne Belê bes êş û azarê vî miletê ke. Bes wana jî yanî bijîn xerayzê xwe yê heyîn wana jî ke ev tiştê ku waz vêt pêtiviya ev bû bête gotin yanî ku tu mesrafekê mezin li televizyonekê bikî pêtiviya her çi nebit bijînê 50 sadê hema bi wana baxivî. Ez bijim yani ev kanalên ser hizba va yani yani sadê êk nebû hizbê. Ya sadê belkî nokê bêtir bu bu xelkiye yani. Bu çi tiştî yani ku Bu nisbetî xeberê. Xeberê yetkî yet Kurdistanê. Kurdistan. Wala nizam hindî dîtî pa dilekî damît bijîn bo xelkê em ê şûr dikîn. Bes pa heger yet xeberî bin tiştekê yanî ku tu bijî televîzyonek bit xas bo exbara û deng û bas. Yani reng û beng hene, drama, neqalê. Ew yet ew yet mehelî ne. Ew yet mehelî rast e wisa yet heye. Televizyonên mehelî bo hemiya dikin. Bes wextê bi demê exbara û bi demê siyasetê û bi demê vekolîna teheyyuzê dikin. Teheyyuz. Belê. Seyda min yani wextê min tamam bû min ya ez دومahîk peyva te bû me çi. Vallahi دومahîk peyv inşallah em ayindekê nêzîk de bibîn xudanê rojnamevaniye ku nîmçe azadtirê ya serbexwetirê rewşa bijîn ya rojnamevana û dezgehên rojnamevanî pitir pêş bikevin inşallah. Mamosta ez bi spas bike ku te mêvan jî kirin. Gelek sağ bin, xêratin serçava. Em jî spasiya we dikin. Spasiya we jî dikin. Em ev ê vê xelekê mêvanê kak Mesûd Xalidî bin. Dubara spasî bi we jî. Û dîsan spasiyek bi we heta ji bo.